Di serdemên beriya dîrokê de paşmayîn mirovan ê şûnwarî hene ku hatiye piştrast kirin. Ew bi penceşêra hestiyan a ji cûreyê sarkomaya hestî ketibû. Di têkist an jî nexşên nivîskî de kevîntirîn wesfa nexweşiya şêrpenceya Pêsîrê di papîrusa Edwin Smith de hatiye tomarkirin. Ku li Misirê hatiye dîtin û dîroka wê vedigere sedsala 16 a berî zayînê. Her wiha yek ji delîlên herî berçavên arkeolojîk tuşbûna kîsoyekî bi nexweşiyê ye berî 240 milyon salan. Nivîsên bi zmarî yên li Mariyê kevîntirîn belgeyên nivîskî yên cîhanê derbarê nexweşiyên vegirtî, karantînayê û pêwîstiya paqijkirina bajar an jî cih û waran piştî bidawîbûna pejikê pêşkêş kirine. Nivîsên bi zmarî yên Sûriyê di warê karantînayê û xweparastina ji nexweşiyan de taybetmend in. Her wiha ew ji yekemîn nivîsên cîhanê ne ku bal kişandine ser giringiya destnedanê. Li Sûriyê gelek nivîsên bijîşkî hene ku ne tenê behsa bijîşkiya mirovan dikin, belku nivîsên bi zmarî jî hene ku behsa bijîşkiya beyterî dikin. Ew nivîsên herî giring yên cîhanê ne ku behsa nexweşiyên hespan dikin. Her wiha nivîsên bi zmarî behsa nexweşiyên nezayiyê, metirsiya pêvedana mar û dûpişkan û metirsiya çaresernekirina kîstên diranan dikin, ku dibe sedema jarîbûna xwînê û di encamê de mirina nexweş. Nivîsên bi zmarî yên Sûrî yên berfirex û binix hene û em niha li ber dexistina kataloga yekema têkildarî projeya belgekirina dîjîtal a bi zmarî ne. Me karekî hunerî çêkir ku ew jî peykerek li ser teşhîsa zûya şêrpenceyê ye. Hebûna me ya îro ji bo hişyarkirina cîhanê ye ku pêwîst nake agahiyên zanistî tenê xwendî an nivîskî bin. Em vî peykerî jî datînin ji bo belavkirina hişyariyê li ser giringiya piştgirîna zûya van rewşan û ji bo pêşkêşkirina piştgiriya manewî û bilindkirina morala nexweşên şêrpencê. Em hêviya şîfayê ji bo hemû mirovan ji vê nexweşiyê dixwazin. Em dixwazin ji cîhanê re îspat bikin ku şaristanî ji Sûriyê dest pê kiriye û heta keşfa şêrpencê jî berî gelek serdeman zû bû û ev keşf li Sûriyê bû.